Di rewşa penabertî û niştecîbûna li kampan de pirsgirêk û astengiyên saxlemiyê ku gelê Efrînê pê re rû bi rû li Şehba maye zêde dibin ku nexweşiyên vegirtinê nav wan de derdikevin û çareserî û nûjdar kêm in. Nexweşxana Fafîn bi kêmderfetiya xwe hewl dide alîkariya nexweşan bike û îlacê ji wan re pêşkêş bike lê dîsa pêdivî bi xizmetên zêdetir heye çimkî penaber gelek in û tenê ev nexweşxana heye. Li gor Mihemed Şêxo rêveber di nexweşxanê de ji me re dibêje. ضغط كتير مازن يعني على اعتبار المشفى الوحيد مستشفى فقط في مستشفى شهباء جدو هي ضغط كل سرماية يعني تقريبا رويشة 6 حافظة معينة يعني بغض النظر عن العمليات والاسعافات بما انه بلد عدد النازحين اللاجئين مشفى كي مجاني يعني درمان به سيرات به تحليل به معاينة دكتور به هناك ابدا. Li nexweşxanê alavên çareseriyê kêm in û yên heyî kadroyên tenduristiyê ji Efrînê bi xwe re derxistibûn û bi wan alavan ev nexweşxane ava kirin lê dîsa ew têrê nakin ku ti aliyan rêxistin destek nedayî wan li gor Dilovan Sîdo diyar dike. 80% ji alav û tiştên em pê kor dikin me bi xwe re ji Efrînê haniye. Wekî din tiştên biçûk ji me re tên wek derman der hinkî carna ji me re tên lê wek alavên pêdiviyê me pê heye gelek lewaz digînin me astengî hene li ser rêkê û rêxistinên paş û mirovî û bijîşkî heya niha yanê bi ti rengî alîkarî bi me re nekiriye. Di vê rewşa tenduristiyê ya aloz da nexweş bi gul û gazinc in û nexweşxane dermanê nexweşiyên giran nikare dabîn bike ku ji ber dorpêça li ser Şehba rêyên derketinê tune ne û derman jî peyda nabe. Hin nexweşan rewşa xwe bi me re parve kirin. Em nexweşim nexweşî gorçikê. Gorçikê çiştinê xwaze alet tune ne, oce tune ne, filan tune ne, rêgê qut tune. Em gê ku de em gê ku de evdê. Em viro rabû min raye nefes bi min raye نەخۆش me ئەوەتە مستەشفێ ڤرۆ ژی مستەشفە چوچکە دەرمان تنەیە دەقت سەپڕە ڕێک تنا ڕێک قتە نه دەرمان نه تشتک تختر کێمنە تنانە. Li herêma Şehba bi sed hezaran gelê Efrînê bûye penaber. Di şert û mercên kembax de dijîn. Lewma pirsgirêkên saxlemiyê derdikevin. Nexweşxana Fafîn bi kêm derfetên xwe bûye derfeta tekane ji wan re ku ji alîkariyê bêpar mane. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.